Yanî spêda hewe jî baş bîtin. Em nuke li gundê Sînayî ne ku li çarşembiya duwê ji Nîsana welatî Tawafa Kerecalî dihête kirin. Li Tawafa Kerecalî ku layê diyê çiyay bi ser dikevin heta ku digihne mezarê Kerecalî piştî hîngê li vêrê li jor de dihêne xar ku bi îşik demê têne xar dibêjine wê rê û resmê îşik ku jor de zelam pişt û pişt dihêne xar jinik sîng û sîng dihêne xar heta ku digihne vê gorepanê ku em bi Zor spas. Mam eger tu bo me bêjî Kerecal kî ye, çawa hîn vê tawafê dikin? Wellahî em vê tawafê ê heyva çar dest pê dikeyn di roja çarşembê de. Eva Kerecala hemû qaîdî bi xêr hatina mêvana dikin. Erê wela. Êşî dê noke çina ber Kereca çona ber ziyaretî dê ziyaretî bin li wêrê. Dê piştî hingî ên êşîkê kêjin telanî re dê li vê derê êşîkê kêjin. Piştî hingî dê li vê derê çekdînê wan kin. Eva ji qedîm de bawer bike berî hezar sal e îhtîmal e ev adet û teqalîd hebin. Dê li vê derê dê hûn çavê xwe bînin êşîkê dê dest bi tivinga wiha vê nêkena. Eva wekî remzekî ye yanî ji mêja em qayîdî ew bîn ka erê wele. Baş mam ew kesên dihêne vêrê dîf pê zanînê di me mêvanên qayîdîya ne. Belê hemû mêvanên Bê xwarin ji vêrê naçin ew çi ye? Nahêlin bê xwarin biçin. Eva serwextê bab û bapîrên me li bîra min têt. Yanî li van gunda xira me ezimandin. Herêkê dihatin dihatina tuafa me ya Kerecalî herêk me 10-15 mêvan ezimandin di vê derê. Ev saha dîsa cihê dîlanê bû. Erê wele. Mam eger tu bo me bêjî. Ha, baş e, silametî ye, silametî ye. Belê Gulan, her wekî min de diyarkirin nûke xelek di layê diyê çiyayî re berev ziyaretê Kerecalî çûye û her wesa di vî layî de dê hêne xwarê ku digehne vêrê demê digehne vêrê bi îşik ku ew dibêjine wê rê û resmê îşik her wekî min de diyarkirin zelam pişt û pişt ji çiyayê dihên xwarê û jinik di ber sîngê wan de bi dirustî dihêne xwarê heta ku digehne vêrê dihol û zirnan pêşwazî dikin piştî hingê dihêne nava layê diyê çiyayê de li wêrê dest bi şahiyê û semayê dikin û piştî hingê ev rêwresme bi dumahîk têt û ew kesên di nava evê Tawafê de hemî dihêne mêvankirin bi xana firavînê ku her kesek hindek ji wan kesên biyanî digel xwe dibetin û li mala xwe mêvan diket bi xarina firavînê.